Îro jî di saetên piştî nîro de koma yekem a heciyên ji herêma Cizîrê ber bi Erebistana Siûdiyê ve bi rê ketin. 100 kesên ku ji bajarên Qamişlo, Girkêlekê û Amûdê pêk dihatin li Stadyoma Şehîdên 12 Adarê ya bajarê Qamişlo kom bûn û piştî xatirxwestina ji malbat, xizm, nas û dostên xwe bi rê ketin. Li gor agahiyan îsal dê ji herêma Cizîrê nêzî 500 kes biçin hecê. Erebistana Siûdî ragihandibû ku 26 Gulanê Weqfa Erefatê ye û 27 Gulanê jî roja yekemîn a Cejna Qurbanê ye. Em dirin Şamê, Şamê em ê herin Mekkê, em ê herin heciyê înşaellah. Em gelkî kêfxweş in û. Xwedê berê xwe didin Şamê, oxira xwe dixwazin ji ehl û dost û kesê xwe. Em ê herin înşaellah teala îro sê çar bas ji devera Qamişlê ji Îvamê derkevin. Sibê înşaellah teala saet heft em ê bi rê kevin metarê Dîmeşqa paytext. Em ê herin berê xwe bidin Ceddê. Li wê de basê me û tiştê me hazir in. Em ê berê xwe bidin Mekka Mukerrem. Tu wî şivanî, tu qutbê.